Hêzên Pasdarên Îranê ku tayeka hêzên çekdariya wî welatî ye, piştî Şoreşa Îslamî ya Îranê li sala 1979 hate pêkînan. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo dibêjit desthilatdariya Îranê ew hêze bo dema 40 salên borî bo hinartina şoreşa rejîma Îranê bo derveyê welatî bikar înaye. Hêzên Pasdarên Îranê li jêr navê beşek leşkerî ya rewa xwe vedişêrît. Lê divê em xwe nexapînîn, ew zêdegaviyan bi ser qanûnên hevrikên çekdarî de diket. Pasdar nexşa bo hêrişên terorîstî li tevaya cîhanê dadine û bicih tîne. Mike Pompeo her wesa got hêzên Pasdaran û bi taybet hêza Quds niha wê bikevine di nav lîsta komelên terorîst de ku piştgiriya Hizbullaha Lubnanê û çekdarên Hemas û Hizbullaha Iraqê dikin. Karbidestên Amerîka dibêjin nasandina hêzên Pasdarên Îranê bi rêxistiyeka terorîst dê bandoreka xirab li ser kardariya Îranê biket ku diravî bo karên terorîstî berhev diket. Em cîhanê haydar dikin li ser gefên karê hêzên Pasdaran ku nîveka aboriyê Îranê yan zêdetir di destê wan de ye. Wekû bersiv Civata Bilind a Ewlekariya Niştimaniya Îranê serkirdayetiya Navendiya Leşkerê Amerîka CENTCOM bi rêxistiyeka terorîst û hikûmeta Amerîka wekû piştgira terorê nasand. Serokê Îranê Hesen Ruhanî dibêjitin biryara Amerîka tol hildane hember berxwedana Pasdaran. Erê çaverêya çi tête kirin? Eger Pasdar nebine armanca tola hildana Amerîka û Sehiyûniyan. Bo demê 40 salan e pîlanan dijî Îranê digerin, lê her dem ser nekeftin. Ji ber yekrêziya Şîe û Sunne û tevaya Îraniyan, Pasdar şerê terorê dikin û çi welatek wekû Îranê nebûyte qurbaniya terorê. Her du welat, Amerîka û Îran piştgiriya wan hêzan dikin ew ên şerê dijî Daişê li Iraqê û Sûriye kirîn. Amerîka komelên çekdarên ser bi Îranê ve li Iraqê bi kuştina pitir ji 600 serbazên Amerîkî li dema 10 salên borî gunehbar diket. Wezîrê Derve yê Amerîka dibêjitin divê berpirsiyaretî hebit. Inexplicably. Ne rewaya rejîma Îranê rûbirû berpirsyariyetiya civaka navnetewî nebe li ser wan kuştiyaran û givaşa me li ser Îranê rêgiriye li çalakiyên wê yên wêranker. Biryara Amerîka bi danana hêzên Pasdarên Îranê li ser lîsta terorê wê li heftiya bêt bikevte karî. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.